Di navbera Dicle û Ferat de li derdorê Kurdan gelek kerwan çûne û hatine û şopa piyan li ser wê axa pîroz hatiye morkirin. Di destpêka sedsala bîstan de Kurd bûn qurbanê avakirina dewletên cîranan. Hêkên ku cilên reş li xwe kirine di bin piyan de hatine perçiqandin.